Newroz bi sersala nû ya Kurdî tê naskirin. Di rojên Newrozê jî de xelk bi germ û gur qesta seyranan dikin. Lê ji ber dirêjbûna qeyrana darayî xelk ji vê peyvê têr bûne û ji du aliyan ve xelkê qeyran ji bîr kirîne. Ji aliyekê ve li cihê seyraniyan hindek kes kar dikin û ji aliyekê din ve seyranî ji bo borandina demên xweş qeyran ji bîr kirîne. Ez xelkê Şingalê me, ez aware me, ez ji ber Newrozê hatime vê derê, tişta ji xwe re difiroşim. Xwedê şixulê anî baş e, ne gelekî wasî qewî qewî ye bes baş e. Xwedê em me qesto vêrê kirî em tiştê xwe difiroşin pa ev rûke Newroz e pa vêrê bêtê û bêtasê ye gelek xelkê tên qesto me dikin em jî bi xwe şûlê dikin. Seyraniyên qesta cihên seyranan dikin dibêjin, Nabit ev qeyran bibe te rêgir em ji mal dernekevîn û demên xwe ji dest bidîn. Hinek jî dibêjin ji ber xweşiyan me qeyran ji bîr kiriye. Bas li wê çendê dikin ev e ku qeyrana li Kurdistanê de peyda bûye an ku ev qeyrane dê bîte rêgiriyek bo derketina seyrançiya belê ez wê çendê nabînim. Ez nabînim ku bibîte rêgirek bo bibîte pêşiyek an ku rêgiriyek ber me ku em dernekevîn. Nexê bileks Heger tu bê zehkeyê werara xelkê me, xweşiya xelkê me ya pititir lê hatî ji salê diborî. Hatina me bo vêrê ev qeyran ji nabetine rêgir bo seyrançiya û her çawa be ji derkevin çinkî ser saleka pîroz e di nava miletê me yê Kurd e û her sal em vê cejnê nî dikin ve dîsan ji rast e hinde cara qeyran e hinde cara ne qeyran e jî bes hatina me bo nav siruştê Kurdistanê de bêguman mirov hemî nexweşiyê dixwe digel miletê xwe ji bîr dikitin. Dirêjkirina qeyrana darayî û mana xelkê di mal ve di werzên borî de. Xelk bêhêvî û nerehet bûn. Lewra digel hatina biharê û cejna Newrozê, xelk qesta Newrozê dikin û mîna xelk dibêjin, Ji ber du egeran, ev Newroze bû egerê jibîrkirina qeyranan. Eger bi firotina çend bitlekên avê û alayan û tebkan vê Newrozê qeyran ji bîra xelkê biriye û li vîna bazirganiyeka biçûk çêbûye. Bi awayekê ew kesên tişta difiroşin parekê kêm peyda dikin. Ji aliyekê din ve jî ew kesên qesta seyranan dikin ji ber borandina demên xweş qeyran ji bîr kirîne. Ehmed Zaxolî NRT, Zaxo.